Welatê Tirkiye mercên pêk anîna devera aram dide xuya kirin û agahdariya wîlayetên yekgirtî û Europa dike ku serpereştiya wê deverê bikin. Wezîrê berevaniya Tirkiye Hulusî Akar devdîtinekî de bi rojnamevanên Tirkiye re agahdariya Amerîka û dewletên Ewropî kir ku eger heye hêzên wan li devera aram li rojhilatê Firatê rastî êrişan werin eger leşkerên xwe bişînin da ku serpereştiya devera aram bikin. Akar her wiha daxuya kirin ku welatê wî dibîne pêk anîna devera aram li bakurê Sûriyê bi dirêjahiya 30 ta 40 kîlometrî li kêleka hêla Hefsinûrê rojhilatê Firatê bi Iraqê re ya ku digihe 440 kîlometrî gelekî girîng e. Û bi wê yekê devereka aram bi çargoşeya 13 kîlometran tê ava kirin û ew yek bejmarek biçûk ji leşkeran nayê dagirtin. Hulusî Akar balk şand ser serpereştiya deverê û got ku dema hêzên Amerîkî û yên Ewropî werin serpereştiya devera aram bikin, eger heye ew leşker rastî êrişan ji aliyê çekdarên ser bi peyedê ve werin. Wezîrê Tirkiyê serbar kir û got ku hêzên Tirkiyê dikarin bi tena xwe ew lehiyê li devera aram li bakurê Sûriyê biparêzin û tekez kir ku wê hêzên Tirkiyê li deverê werin bi cih kirin. Akar behsa êrişên çekdarên PED li ser baregehên leşkerî û yên sivîl di hundirê Tirkiyê de kir û got ku ew çekdar bi balafirên bêbalafirvan deverên li ser sînûrê Tirkiyê bi Sûriyê re armanc dikin. Û ji ber wê yekê ji mafê Tirkiyeyê daxwaza pêk anîna devera aram bike da ku çekdarên ser bi PED ve ji sînûrê xwe dûr bike. Di dawiya gotina xwe de wezîrê berevaniya Tirkiyê got ku ew ê bi hemû şêweyan hewl bidin da ku ewlehiya Tirkiyê biparêzin.